Ji qetrê sader, qehr û risas. Bi muhreke zincirî re hatim helandin li hemû dergehên demderewîn yekcar. Min qufilan dilê xwe yê têr xwe yê. Bi kerbekê re hezar car min lihimand keserên kirazingar. Dil û rivîn, kul û birîn. Wekî teyrekî bêzar di şîrê xwe de hatim parzilandin. Min guh da nalîna dengekî hinavîn û dawîn min xwe kuşt di şeveke şafiî de. Bi sewta saweke sefran û seferî zihurîm li seherên sar û sêwî ku hîn nizanim bê bi kîjan surperiyê re li çerxa kîjan zemanî dizîvirîm ta ku gihiştim xewêneya bêdengiyê. Meyam li nebîniya şevên bêstêrk û min haveynê xwe ji heyva nava xwe girt, zeman û zemherîr, ziman û zehîr, wekî marekî bêjehr di kevirên sebrê re bihorîm. Rûpel bi rûpel ji nû ve hatim qulibandin. Deftereke bê xwedan û bê xwenda bûm. Lewra beriya bavên bê binyat û mishefên reş li seyra sîmrekî sîmyavan hatibûm nivîsandin. Bi çavên çelq çelqiyam û min dît careke din li raserî wêrekiya xwe ya rehwan û dilovan kelam kavil, wate wêran û xêzên xwedayî li bin ya temberiya min ku gunehkar dixuyan. Reml û reca, renc û rewa wekî bînerekî kûr ji çavan dirijiyam. Min hilgirt helke helka hêla xwe ya helak û xembar dageriyam şivereya şevên xwas li şûpa şivaniya xwe ya kevnar ji refên xwe dûr ketim mîna qulingekî hêjar min rûyê xwe şûşt û vekişiyam ji mezata gotinên xav lewendên lewçe û quretiya berêvariyên erzan. Lewma peyayekî pêxwas û uryan bûm. Dema ku min bêtirs xwe avêt bextê zimanê maran, şêrekî şîrşûr bûm li şarê şaristaniyan, şîrove nedibûm tu car bi şêrîn bazaran. Dilop û derya, mirin û dinya wekî çerxekê di xwe de gêj bûm. Dev badan devên devdeve. Dêmên dêgur çeşmên xurre. Min pelên zer li xwe pêçan û min nixumand melûltiya xwe ya bêtam. Ji edeba biçûkatiya biran û xwarina bi diziya li pişt kewaran weke pîneyekî payîdar ku mabû yadîgar, çi bêjim nîvco, çi bikim kêm, Gerden û morî, zarok û dorî wekî kirasekî li janan hatim tevsilandin. Wekî kirasekî li janan hatim tevsilandin.